Nebûna avê taybet di werzê zivistanê de astengek hatiye di wî werzî de. Wek welatiyên nahîya Bamernê dibêjin, tora avê li nahîye gelek kevn û piraniya wê ji kar ketiye û hin cara jî ava pîs têkelî ya vexwarinê dibîtin û ji ber ku di niha de her du roja carekê dihêt, piraniya caran bo avê dinalîn. Lewra hêvîxwazên ku ev arîşe bête çareserkirin. Meşhûra xidamotê tovê li vî gundî gelek kêm in. Emê xezonê tovê jî hemû nînin ê ku hey. Yo dî jî ya hey pirek ve eve pênc sal e şeş sal e yo peqiya û hemû noçî tê. Ev gunde yê pîv ya rojekê ne êkê nî saetekê tê. Mesela me of nîne. Ova me rojekê ne yekê de saetekê. Wê saetê jî xwedê ew neşeton kir me. Hemo me nîne ne gozê te ne me. Hemo ne me kehrebe. Me çi nîne ku me ji wê xifoşile. Me zêd me of hebîn mo. Me of nîne. Ova xonê me nîne. Rêveberê Nahya Bamernê jî derbarê çareseriya arîşa avê wiha dibêje. Me nûke keşfeke hazir kirî wek proje me yê dirist kirî amade kirî û me yê digel Rêveberiya Giştî ya Ava Dewrûber axivtî. Em dertmeyê berheve xwedî hez kin înşela her yanî rêxrawayî bên UNICEFê têk şo min lazim e ev dî bêt ku pişên vê qeyranê de çunku bi rastî hikmet îhtîmalê şiyan nînin. Em berhevî înşela me gelê dergeh quta gelekî zîde qutîn ku ev tor bête gorîn. Ew ê giya duê her dîsa me hewla dayî ku ev projeyê mezin ê stratejî ev ê geliyê reşa Veldêrê lûkê bêt ku bigihîte Bamernê. Her dîsa me li wextekî nêzîk de xwedê hez kir dê bîr teweziyekî ji kulên li vê dê. Ev wek daxilî Bamernê ji gundê dewrûber jî her wesa. Tora ava Bamernê li salên heftiya de hatiye danan lewra wekû hewlatiyan dayne diyarkirin di niha de piraniya wê ji kar ketiye û lawaz bûye û metirsî bû saxlemiya wan dirust kiriye. Pitir ji şeş heyva proje ava stratejî li Dêrewrikê dest bi kar bûye lê tanûke Ava wî projeyê negehiştiye nahiya navbirî. Nihat Ûremarî NRT, nahiya Bamernê.